Serhedê em berdewam bikin li deşta Mûşê îsal dawiya Adarê de berfeke zêde bariyabû. Ji ber berf û seqemê gelek mêw û darê fêkiyan hişk bibûn, ji bona vê yekê îsal kulîk daran neket û cotkar zirarek mezin kirin. Ji bo ku îsal li deşta Mûşê bihar bi baran û xweş derbas bû, cotkar li benda bereke baş bûn. Lê di 30, 31 Adarê de berfeke zêde bariya û ji ber vê berf û bûkê em ê mêv û darên fêkiyan hişk bûn. Adarê de befir barî û siyê Adarê de befir barî kîral heba nema. Îsal em tev darê me vala ne. Ser jî serma bir tev tişt nehiştiye. Dareke ku her sal 50 kîlo fêkî pê diket, îsal tenê sê çar heb pê ketiye. Binê darekî sê heb min mêve standiye. Sê heb kîraz. Heba nemaye, qet negirtine ha. Darekî 150 kîlo min distand, îro sê heb min kîraz standiye. Îsal ji ber vê berf û seqemê wek darên fêkiyan mêw jî tirî negirtin. Îsal sermayî bû, direng germ bû, serma tirî miriya me û zema me lêxist nebû. Niha hebekî jî tune niha navê de qet tiştekî jî tune. Her sal welatî jî li benda van fêkiyên herêmê bûn û bi têra xwe bi erzanî distandin. Lê ji ber vê sermayê kîloya sêvên bi milyonekê dihate firotin, îsal bi 5 milyona tê firotin.